Cardin em xêrhatina hemû hevalan dikin. Taybet hevalên me YPJ, her wiha hevalên Kongra Stariyê hikûmetê hevalên me yên li vir amade. Piştî tevkişînekî demdirêj carekî din vê wesîleyê em kom bûn konferansê YPJ bo darxistina wî. Serî de rê hevalên me yê şehîd yê ku tevkişîna azadiyê de bi canê xwe hemû hebûna xwe bê tereddût xwe feda kirin ji bo ku van rojan rojên azad diyarî gelê me bikin û her wiha rê hevalên me yê ku nav YPJ'ê de yê ku destpêka vê tekoşîn de serî de nav de cihê xwe girtin û em anîn heta van rojan ku îro em bên artêşekî ya şehîdan me li paş xwe hişt. Elbette bêyî ku em vêna bi bîr bînin û bi minnetdarî bejna xwe ber wan bitewînin ji ber ku îro bi saya wan ku em kom dibin carekê din ji bo vê kombûyîna xwe ku em li dar dixînin û bi vê wesîlê em dixwazin hemû hevalan serê de deqekê rêzgirtinê dawet bikin. Bi bêranina wan her tim tevkişina me dibêjin riya me ronî bikin. Bi fikrên desthilatdaran re nakokiyê ku xistin nava gelan de, bi navên mezheba re, bi navê cins de û her wiha yên erqî de û yên cudan de parçebûyînê ku xistin nav civakê de û bi vê re yên serdest û yê bindest, yên azad û yên kole, yê ku xwedî maf e, yê ku tu mafî nayê naskirin. Bi vê re di mejiyê mirovan de wekî rastiyekê ya ji wekî hebûnekî ku pê re nikaribe yan wek êdî rastiyekî ku tu pê re jiyan bike ya jî wekî qederekî ku hatibû qebûlkirin. Carekê ku vê da şikandin Rêber Apo bû pêl bi pêl li ser vê fikrê tekoşînekî ku bi milyonan derdorê xwe kom kirin. Û demê ku va şerê cîhanê sêyemîn jî ku dihate jiyan kirin, êdî her kes di nav guhertin û veguhertinekê de, her kes di nav lêgerînekê de, her kes di nav çareseriyê li çareseriyê digeriya, di nav vê dinya reş û ku hatî reş û tarî kirin, mafên gelan hatine înkar kirin. Bi vê re bi bihara ereban ku bi nav kirin, milekî dîtir azadiya gelê ku ji bo azadiya xwe tekoşîn dikin, Ya ji bihara gelan ku me bi nav kir. Çimkî tenê ya gelekî ji yê dî qut meriv nikare bigire dest. Ji bo vê di salên 2010 an yazdan de demê ku ev şer û pevçûn her diçû kûr dibû. Ya jî ev nakokî wekî ku hinek kesan derxistiye ji bo maf ji bo çiqarên xwe tenê ku vêya li dar xistinin. Milekî din yê ku ji vêya wek firset dîtin û ji bo azadiya xwe xwe bi rêxistin kirin û tekoşîn kirin. Ji ber ku ev nakokiya tevahî gelan bû ya tevahî civakan bû ne ne tenê ya civakekî bû. Ew bû yê ku hişt ew ruh ku tevahî gelan bigîne bigîn hevdu ji bo fikrên xwe yê ku parastin û xwestin vêna bidine jiyan kirin. Ama li ti cihê wekî ku li vê der hate lidarxistin çênebû. Dibe ku ji me re vaya wek tiştekî ji rêzê de tê, wek xwezayî li pêş ket. Ama ji bo tevayê cîhanê û ji bo her kesî vaya mînakekî pir cuda bû çimkî cara yekem li pêşiya çavên hemû cîhanê di nav civakê de pêlekî wiha ku jinên ciwan, dayikên ku ji dev zarokê xwe qeriyan û ketin nav vê tekoşînê de gav bi gav tevlî rêxistinê bûn ji ber ku ev dîtin ku hebûna wan incex bi tekoşîna azadiyê ve dikare were bidestxistin. Elbette viya serî de rê hevalên me yê ku di wî gavê de jî ku amade bûn û bi vî rihî careke din berê xwe dan qadên tekoşînê û di nav de cihê xwe girtin û pêşengtiya vê nakirin wek heval Silava, heval Bêrîvan. Tekoşîna ku hatibû danê dinya çend sal bi berxwedaniya Kobanê ve êdî tevayê cîhanê nav û deng da û belav bû ji ber ku êdî ew rastiya ku tekoşîna li vir dihat danîndin êdî kes nikaribû êdî ser bigirta. Herêmên xwe em azad bikin êdî têrê nake û her wiha êdî di herêmê de jî ev. Tekoşîna ku bi pêşengtiya jinan jî ya ku hatibû destpêkirin û tekoşîna ku pêşengtiya YPG û YPJ de, êdî tevayî herêman de jî bengawaziyên ku ji bo van herêman werine rizgarkirin, wekî van herêmê ku niha em îro konferansê xwe lê li dar dixînin, ya ji wek navenda ku van herêman em bi nav dikin, pêl bi pêl ev rizgarkirinê van herêman Girê Spî, Minbic, Tabqa, Reqa, Dêrezor û her wiha êdî ku em vê dibêjin em êdî îro gihîştin vê astê ku bi xwe bawer in em dikarin pêşengtiya tevayî Şoreşa Rojhilata Navîn ne tenê ya Sûriyê em dikarin bikin û bi vê îdiayê îro em kom dibin û em vê datînin pêşiya xwe elbette. Dîsa di warê siyasî de, di warê civakî de şerê taybet bi hemû şêwazan li hemberî me em di nav nav pêvajoyekî şerê cîhanê yê siyemîn de em bi nav dikin. Elbette va ne hesane ew ne kêm e û roj bi roj em vêna jiyan dikin û em dibînin van êrîşan re pê re rû bi rû dimînin. Lê cardî jî ev tecrûbeyê me yê ku hatiye girtin em vê baweriyê de nin ku em hîn daha zêtir jî ev fikrê ku heye em baş xwe bi rêxistin bikin, li ser xwe perwerdekirin, xwe amadekirin ku em baş bisekinin, carekê din hêza ku adaye ku dikare vê pêvajo dîsan bi rê ve bibe û pêşengtiya vê nav bike, elbete dîsan ev hêzên me ye. Ji ber ku xeterî erê di her warî de ye, ama ê herî zêtir jî yê ku vêya bikar bi li hemberî wê bisekinin hêzên me leşkerî ne. Ji bo nav konferansê me yek mijareke giring ye ku em li ser bisekinin jî elbete ev e, hem rêxistinbûyîna xwe em ê çawa daha xurt bikin, milê ku em tê de kêm vê pêvajoyê şer de me firsend nedîtibû ku em baş li ser bisekinin lê niha derfet heye ku em dikarin baş li ser bisekinin, em bigirine dest û her wiha planamekî ji bo pêşeroj em ê çawa bidina avakirin, çawa derxînin ortê de. Ev jî erkek û grevekî li pêşiya me ye û em vê bawerê de ne ku her heval jî bi vê beşdarbûyînê tevlî bibe. Hemû hevalan jî bi hêviya xwe ya serkeftinê tevayî hevalan silav dikin.